Ji jina Êzidî re wexta ketî destê DAIŞ sê çar sala destê wan de ma û newekî cerîma nema wan nedît û tiştek nema bi serê wan nehate kirin. Ji ber hindê wexta ji destê wan hatî heta niha jî li birîndar in. Heta niha jî diîşin. Heta niha jî gelek jê halê nefsî hene. Gelek jê li bi çadirikê de diişin. Ji destê wan hatîne li bi çadirikê de diişin. Yani pişta ku ji ba wan hatîn jî hîşta halê wan gelekê nexweş e. Çavdêriya wan ne 100% e. Demê wan ne 100% e. Tiştekî wisa baş mezin jê re kirban weka ez bêjim me te cihkî wan çêkirban eman bê netirsin bê tirs tê de danîşin tê de îş bikin îşik ji wan re çê bikin xwe pê ve mijûl bikin ji bîr bikin tiştê bi serê wan hatî nîne ev hemî nîne heta niha. Okey ratibê hinika jê heye ratibê wan tê bes ratib birînê wan ji bîr nake bê derik hebe ku şiûrê wan hebe tê de bi selamet in. Ya bi serê wan hatî careke dî bi serê wan neyê. Heta vê gavê gelek hevalî min li wêrê hene, gelek gundî min li wêrê hene, gelek ez nas dikim keçikê li wêrê ez vê re dem dikim dibêje ba DAIŞ wê dîsa werê li hidûdê Iraqê ne. Heta vê gavê tirsa wan heye. Li Holenda ab xwe çûbûme wê derê gel hevalê xwe, gel keçikê hevalê min ê ji destê wan hazir bûn. Rastî jî wê wê jina a Holendî ya ke indimamî DAIŞ bû û DAIŞ re sê sala mabû û sê piçûk wê jî ji DAIŞ li wê rê tadayî li keçikû jinê Êzidî jî kiribûn weke xedam ji xwe re bi kar anîbûn weke lêdanê destdirêjiyê ser wan kiribû çunku jin li jinê bide çênabê li derkê çênabê. Hemî tişt kiribûn hemî cerîmê wadeh cerîmê yanî ku însan zanî û keçika heke ji cem wan hatî wê keçikê jî hemî hemî tişt diyar kir tiştê bi serê wê kirî û li mehkema Holenda de wexta em kar bûn li wêrê li wêrê hemî tişt inkar kir. Lêdana wê ka çawa ji xwe re kiribû ebid ka çawa xedama wê bû li mal de ka wê kurê xwe çawa lê da. Qadiyê Holendî digotê di mehkema xwe ya yekê de te wisa gotiya kurê te bi hêka li wê jinê da. Her çî li mal de heba ev wê jinê da da. Wê inkar dikir digot ev tişt nîne. Wexta jinik çê Wexta jinik çê endimamî DAIŞ bibê. Wexta zaroka sê zaroka jê çê bika. Wexta werwerê heta ew li mehkema xwe de ihtiraf bû got ez bê werwerê dernediketim got werwerê dîn ber min re bû. Wexta silehe li ber min re bê çi re ji ber min re ye ne mendere. Mana ez tişta pê dikim ez cerîma pê dikim. Wexta vê tiştê himî bike û bê li mehkema Holenda de van tişta bêjê û hinika jê înkar jî bike û ku Qadî liqay pê re dike 100% zanibê derew bike yanî çi mecbûr 10 sala hukmê vê jinê bidenê. Ez çim xelkê bikujim, ez çim tadêl xelkê kim, ez çim endimamî hizbike erhabî bibim heqê me ya edam ya muebbed e. Walla êma daway întîqaman nekirduwe. Em daway întîqamê nakin. Em bes daway edaletê dikin. Edalet bêya îtbatkirin. Ino ev însanê cerîma dikin em diaqibînin li ber çavê we, em edaletê bi kar tînin, em wan muebbet hebs dikin, em wan berê edam bû okê nihankê em edamê nabêjin li Ewropa de edam nîne muebbet muebbet heqê wan e. Ji ber ku cerîma elenî dikin, cerîma nebdizî dikin. Wekû do jî li Iraqê jî Gelek hukmekê mezin e bi cî nanîne heke da heke enasirê DAIŞ'ê digirin û heke hepsê dikin û heke tiştekî mezin bi wan nekirîne. Li Iraqê jî tehdîta mezin negihîştiye wan wekû gihayî ma. Wexta Êzidî girtîn, Êzidî di qefesa dikirin derî lê digirtin dişewitandin. Êzidî ser jê dikirin. Êzidî zarokê wan, zarokê wan di beroşa de dikelandin xwînê zarokê wan û goşê zarokê wan didanê digot bixwin goşta. Yani jin goştê zarokê xwe bixwe cerîmik nema bi serê Êzidiyan nehat. Wexta ku enasirê DAIŞ bê girtin heqê wî edam mubaşir. Edam mubaşir ji ber ku cerîma dike, ji ber ku xelkê dikujê. Bes tiştekî bêya edalkirin û tiştekî bêya îtbatkirin me nedît ne li Iraqê ne li vêrê.